Desthilatdariya rejîma Baasê 50 salan li ser karta nakokên mezhebî û paşguhkirina pêkhatiyan dilîst. Ji ber ajandeyên derve kiryarên hin welatên herêmî bi taybetî Tirkiyê, piştgiriya hin nûnerên hikûmeta veguhêz, zimanê nefretê zêde bûye. Armanca wan jî ew e pevçûn û nakokiyan berdewam bikin, parçebûnê di navbera gelan de pêk bînin. Derbarê vê mijarê de dosyayek me heye, em ê bi hev re temaşe bikin. Xîtaba kîn û nefretê diyardeyeke ku di nava civakan te tê dîtin. Ev diyarde xwe dispêre hundirê mirov ku neqebûlkirin û nehezkirina însanê li hemberî xwe tê dîtin. Helbet ev yek li dijî pîvan û exlaqê mirovahiyê ye. Lê li aliyê pergalê desthilatdar û berjewendîparêz ve ev yek hatiye belavkirin û tê pêkanîn. Ev diyarde di navbera dewlet, rêxistin, partî û komên nijadperest û olperest de bi taybet têne sepandin û bikaranîn. Her tim armanca wan tunekirin û pêkanîna berjewendiyên xwe, avakirina tevlîheviyan di navbera gelan û netewan de û her wekî din. Ev bi serê xwe bûye diyardeyekî gelemperî bi sedema heyî de. Her yek ji bo tunekirin û biçûkxistina yê din vê rêbazê li ser sosyal medya û ragihandinê bi kar tîne. Gelo da ku tu hebûna xwe mayînde bike divê tu yê li hemberî xwe tune bike? Mixabin, li ser asta cîhanê û ji aliyê hêz û sîstemên navendî û kapîtalîst ve ev yek bi giranî tê dîtin. Bi taybet bi serdema lezbûn û înternetê re ev yek zêdetir hatiye bikaranîn. Mînak, desthilatdariya rejîma Be'es 50 salan li ser karta nakokiyên mezhebî û paşguhkirina pêkhateyan dilîst. Ji ber ajandeyên derve û kiryarên hin welatên herêmî bi taybet Tirkiyê û piştgiriya hin nûnerên hikûmeta veguhêz zimanê nefretê zêde bûye. Armanca wan jî ew e pevçûn û nakokiyên berdewam bikin û perçebûnê di navbera gelên heman welatî de pêk bînin. Zimanê nefretê xizmeta berjewendiyên gelê Sûriyê nake, berovajî vê ew aşîtiya navxweyî tehdîd dike. Dibe sedema perçebûnê û xeteriyeke rastîn a li dijî avakirina Sûriyeyê. Sûriye îro pir hewcedarî yekîtî û hevgirtinê ye, ji ber ku ev şerteke bingehîn e ji bo avakirina welatekî ku nûnertiya hemû Sûriyeyan dike. Zimanê nefretê ji bo tevna civakî ya dîrokî ya welêt xeteriyekî mezin e. Kesên ku vî zimanê nefretê pêş dixin ji bo Sûriyeyê aramî û ewlehiyê naxwazin. Bi serdema lezbûn û medyaya civakî re platformên ji bo belavbûna vê yekê zêde bûne û ev yek bûye sedema belavbûna bilez a gotinên nefretê. Bi qonaxa hesas a Sûrî tê re derbas dibe, ev tewrî zêde bûye û bûye astengiyeke ji bo aramiya welêt. Xêtaba kîn û nefretê ne tenê bi rejîmên otorîter ve sînordar e, lê di heman demê de ji hêla rêxistinên ku di vê dawiyê de aloziya Sûriyeyê de derketine holê jî hatiye bikaranîn. Weke rêxistinên terorîst DAIŞ'ê bi çandina fikarên tundiyê nefret û fikra Îslama tund belav kir û bi vî awayî gelek kes tevlî xwe kirin. Rejîm, sazî û kesên ku bi belavkirina nefretê re eleqedar in li ser çend aliyên weke girêdana etnîkî û olî lîstin. Yek ji rêbazên girîng ê ku şîrket û rêxistinan jî sûd jê wergirtine, bikaranîna rewşa aborî û rewşa civakî ye. Di gihiştina armancên xwe de û xizmetkirina berjewendiyên xwe bi riya belavkirina ramanên nefret û dijberiyê. Riya sînordarkirina vê diyardeyê belavkirina hişmendiya li ser cidiyeta meseleyê ye. Spartina zagonên guncaw di vî warî de da ku ev diyarde nebe diyardeyekî ji rêzê.